Hêzên Sûrîya Demokratîk HSD ewa Amerîka piştgirîya wê dikit biryara vekêşana 1700 şervanên xwe ji berokên şerê dijî DAIŞê li rojhilata Sûriye da bo berevanîkirinê ji herêma Efrînê ewa rêbirî hêrişên leşkerê Tirkiye û hevalbendên wan yên leşkerê azad dibe. Rêberê hêzên HSD Ebû Omer el Edlibî di konferanseka rojnamevanî de ji bajêrê Reqe got me biryareka bi zehmet da. Em wê hêzên xwe ji Dêrzorê vekêşin da bersînga hêrişên Tirkiye bigrîn û erkê me yê sereke parastina xelkê Efrînê ye. نحن نأسف أن نتخذ اليوم. Bi mixabinî em îro biryareke nexweş bidîm veguhastina şervanên xwe ji deverên Rojhilata Firatê ji gundewarên Dêrezor ji berokên şerê DAIŞê da bişînîn bersîngirtina dijminkariyên Tirkiye li Efrîn. Peyvdarê Serokkomarê Tirkiye daxwaz ji Amerîka diket rêgiriyê li veguhastina hêzên HSD bo Efrînê diket. Kurd û Ereb û ol û netewên cuda yên Sûriye di hevpeymaniya HSD de yek digirin û ew dibêjin ew şervanên ji berokê şerê DAIŞê bêne veguhastin xelkê Efrînê û tevaya Rojavaya Sûriye ne û dixwazin berevaniyê ji malbatên xwe bikin. Hejmara goyê biçe wê vegere biçe milê Efrînê ji alanê Dêrê hatiye ji cebha Dêrezorê vekişiyayî wê biçe tevlî berxwedana serdemê bi agul Efrînê. Tabî ev giş ehlê wê yani xelkê wê alanên ê Idlibên ê Himsên ê alanê Şehbane. Tabî wê biçin wir ji ber ku li wir piranî malbatê wa ê ku berê ji Idlibê koçber bûyî hatine Efrînê ê ku ana li wir êrîşa ku li ser wê alanê dibe wê biçin tevlî berxwedana serdemê bin û parastina xelkê xwe û axa xwe li wir bikin. Wezareta Derve ya Amerîka nîgeranî li ser binpêkirina biryara civaka ewlekariya Netewên Yekgirtî bo ragirtina şerî çi li Efrînê yan li Ğûta Rojhilat diyar kir. Peyvdara Wezareta Derve ya Amerîka dibêjitin hindî Tirkiye pitir bikefte di nav xaka Sûriye de rewşa mirovanî wê xirabtir bit û berokên şerê dijî DAIŞê wê lawaztir bin. The more that we would see Hindî pitir hêzên Tirkiye derbazî axa Sûriya bibin, qeyraneka mirovayetî ya mezintir dê peyda bikit û ev wê pitir bandorê li ser biryara civata ewlekariyê bo agirbestê bikit û li aliyekî hebûna hêzên Amerîka li Sûriya bo şerê dijî DAIŞê ye. Daxwazê ji hemû aliyan dikîn pitir pîtê bi şerê DAIŞê bidin. Hêrişa leşkerê Tirkiye dijî hêzên Kurdan li Efrînê kefte di roja 46an de û jimara here zora qurbaniyan sivîl in. Kêmî 12 saet teqrîben 25 birîndar ji me re hatin. Piranê wan zarokin, zarokên biçûk in. Lê û sê şehîdê me jî hene, sê şehîdê me û sivîl in. Di aliyê siyasî de Tirkiye digel çendîn aliyên navnetewî kar diket bo bihêzkirina rewşa xwe li Efrînê. Wezîrê Derve yê Tirkiye li demê seredana Almanya daxwaza radestkirina hevserokê berê yê PYD Salih Mislim kir. Wezîrê Derve yê Almanya piştrast kir ku wê li gor destûrê Almanya serederiyê digel vê pirsê bikin. Me çendîn daxwazên devkî derbarê radestkirina siyasetvanê Kurd Salih Mislim ji aliyê Tirkiyê ve wergirtin û em pirsê dişînin Wezareta Dada Almanya û wê li gor qanûnê destûrê serederî li gel bête kirin. Xwenîşandanên Kurdan dijî hêrişên Tirkiye li tevaya cîhanê û bi taybet Ewropa berdewam e. Li Almanya hevserokê berê yê PYD Salih Mislim tevlî xwenîşandanan bû. Xwenîşander daxwaza zêdekirina guvaşê bi ser Tirkiye dikin bo ragirtina şerî û hêrişan dijî Efrînê. Should be stopped in some ways. Her aliyek divê sengiyê bi ser hikûmeta Tirkiye danêt bo ragirtina vê dewleta terorîst dijî gelê Kurd, dijî sivîlan. Bi sedan sivîl hatine kuştin û divê cîhan karekî bike. Armanckirina gund û bajarkên Efrînê ziyana here mezin bi sivîlan dixit û ew naçar kirin malên xwe bi cih bêlin û berew navenda Efrînê birevin. والله هربانين من جيش العدو تركيا. Walla em ji leşkerê dijminê Tirkiye derevîn. Me çi nema ne mal û ne terş. Erê bira me çi karî xirab nekiriye. Li ser daxwaza Fransa û Brîtanya biryara civata ewlekariya Netewên Yekgirtî careka dî li ser pirsa tevaya Sûriye û rawestit bi hêviya qayîlkirina aliyên şerî bi ragirtina tundûtîjiyan. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.